Dewletê ecnebî nehêlin Tirkiye bike Rojavayê. Gava bikeve jî herhalde yanî ev ê rol de giş bin. Yanî vira jî rehet nas kirine vî şaxê. Herhalde kompîla yanî artık topyekî savaş em wer bêjin. Eskerê Tirkiyê eger derfet çavê wan bibire yanê zîhniyet wekî zîhniyet dixwazin bikevin hema ez ne bawer im van şertê giran bidin ber çavê xwe û şaşîtîkî ewa bikin. Bo ke dewleta kurmancî sinirê me çîzmîş nebo dê neylê yanê. Wî şaxê dî dê şerkê mezin derkeve. Em kurmanc dê hemî dê rabin yanê piya. Ez bawer nakim, bawer nakim çunkî ege wî ew girîşê Sûriyeyê bike xelqê Kurd kişyar dibe. Ji ber şiyarbûniyê îş saba şerdikeve. Ez bawer nakim çunkî em di em tev devê dane. Di çizimê de ne çizim sürecî başe girî yanê ez bawer nakim. Rûsya û Îran li qarşî ne, ez ji ber wê awayî ne bawer im. Wexta tiştekî wer bibe ê vê dirê jî nabe ev dûkeve, îcar ji ber wê havê ez înan nakim.